Ji destpêka hezîranê ve li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê 5 welatiyên sivîl şehîd bûne. Ku di çarçoveya 2 hefteyan de 3 welatî dibin eşkenceyê de di zîndanên grûpên çekdar de û di rewşên nediyar de jiyana xwe ji dest dane. Diyekê Tîrmehê de nûçeya şehîdbûna welatiyê bi navê Aslan Beyramsîno ji malbatê re hat. Ku li gor çekdarên ku ew ravandine di zîndanên çekdaran de jiyana xwe ji dest daye. Li yêrêxistina mafê mirovan li Efrînê tekez kiriye ku Sîno ji beriya 9 mehan ji aliyê Ehfadê Resûl ve yên destê xwe danîne ser gundê Badînoyê Racû hatibû revandin. Piştre ew welatî radestî çekdarên Mu'tasem Bîllah hate kirin. Heman jê derê eşkere kiriye ku ji aliyê çekdarên Mu'tasem Bîllah ve rastî işkence û lêdana tund hat. Di roja duşemê diyekê mehê de ji malbatê re hate gotin ku di zîndanê de jiyana xwe ji dest daye. Aslan Beyramsîno yê 35 salî ji gundê Badînoyê navçeya Racû ye. û ji malbateke hejar û wekû karker debara jiyana xwe dabîn dikir. Ji bilî Aslan di 22 hezîrana Borî termê Şerefidîn Sîdo di nav zeviyên gundê Qestelê hatibû dîtin, ku di 13 Gulanê de bi Reşîd Hemîd Xelîl re û kurê wî Mihemed hatibû revandin û di 22 Gulanê de termê Reşîd li heman cihê hatibû dîtin. Piştî wê bi du rojan an ku di 24 hezîranê de Rostem Sîdo ji gundê Axjelê yê navçeya Cindirêsê ve di rewşeke nediyar de hatibû şewtandin. Gotana tu zanyarên rastexîne derbarê jiyanjdestana wî derneketine. Herwiha di 8 hezîranê de her du welatiyên gundê Şêx ku bi navê Ebdoşêx Ehmed û Hennan Hennan ji aliyê Erebekî ve hatibûn kuştin û termên wan li ser rêya Racû hatibûn avêtin. Ku bi wê re jê dibe ku ji destpêka hezîranê de 5 welatiyên Kurd li Efrînê şehîd bûne û ta niha lêkolîn û vekolîn nehatine vekirin, berva jî wê yekê tawanbar û kujer serbest û azad in.